Belê ev dersa me ya dehemî a deha ye û a dawî ye. Xwe di vê dersa me de layota me diqede yanî ji bo dersên layotê diqede ku wekî me gotibû layot bingeha malpersaziyê ye. Pêşî mirov layota xwe tê dike, mirov nîşanî hev dide, heke li ser wê mirov li haş encamekê mirov li hev kir, mirov ji wê pê ve êdî li ser wê berdewam dike. Beşa naverokê me çêkiribû. Me beşa naverokê de jî gotibû wê beşa çep çêbibe û navîn çêbibe û beşa rastê ê çêbibe. Em yek bi yek vana me beşa naverokê de 948 pîksel em firehiyê dibînîn û bilindahiya wê jî 310 pîksel, 5 pîksel jî hawirdor ew ê valahiya hebe. Aliyê çepê jî ew ê dîsa çarçoveyek wê ya yek pîksel wek a jorîn wê yek pîksel çarçoveya wê hebe dora wê, 200 pîksel firehiya wê hebe, 300 jî ew ê bilindahiya wê hebe. Dîsa hawirdorê wê ew ê 5 pîksel valahiya hebe. Ên din jî me bi vî rengî nivîsandin. Vana piştî ku me bi vî rengî nivîsand em tomar dikin û em li malpera xwe dinihêrin. Binêrin. Beşa çepê, beşa navîn û beşa rastê. Lê li cihê xwe nasekinin ne wisa? Tên bin hev. Çima? Ji ber ku di zimanê mal di ziman de çi tiştê ku tu binivîsînî wekî standard, wekî default, hilbijartî tê aliyê çepê. Divê ku em ji wan re bibêjin here cihê xwe. Ev divê ji xwe li çepê ye. Divê em ji vêya re jî bibêjin here çepê a din. Em ji vêya re jî bibêjin tu here aliyê rastê. Ferma me vêya çawa bikin? Em ê ji aliyê çepê re bibêjin float left bi îngilîzî tê wateya çep. Em ê ji navîn re jî bibêjin float left. Em ê ji vêya re jî go float left û em ê ji aliyê rastê re jî bibêjin float right bi îngilîzî dîsa tê wateya aliyê rastê. Em werin li vir lê binêrin ew se dibe. Her kes çû cihê xwe. Ma çi? Ma ku em rengekî, rengê cuda cuda bidin vana. Ew jî tiştekî hêsan e, bikin jî dibin, nekin jî dibin. Em dikarin mînak ana herkê rengekî bidin vana. Em çawa bikin? Em background bidin aliyê çepê. Back. Em ji viya re bibêjin. Em çi bibêjin? Em dikarin ana bibêjin rengekî spî bidînin. Baş spî çolkî. Bila aliyê rastê jî wisa wek wê be. Û aliyê çepê re jî em rengekî cuda bidînin. Em tam spî bidînin. Mînak. Tamam. Vî rengî me niha çi kir? Me sê beşê xwe jî çêkir. Beşa jêrîn zêde ye dirêj e ne wisa? Yanî ew beşa ku me navê wê kiribû giştî. Em wêya biçûk bikin. Me gotî 100% ê ekranê em wêya jî biçûk bikin. Em ji wê dera re 512 pîksel ez dibêjim ka min vê çawa bûne. 512 zêde daket pêş. 525 dinivîsînim. Erê, tê xwe rûne. Niha layota me qediya. Wekî xuya kir qediya. Em ê îcar ji dersê pêşiya me de em ê hîn bibin ku em hundirê layotan çawa dadigirin, wêne çawa tê tê bicîkirin, lînk çawa çêdibin, rengê nivîsa çawa çêdibe, fonta nivîsa mirov çawa hildibijêre û hêdî hêdî em ê îsa malperekê derxin holê. Lê ji dersa 11 ve divê em îcar çi bikin? Li ser vê layotê em ê tiştekî çawa çê bikin, em ê pêşî wêya nîqaş bikin. Carna jî em ê navberê bidêne, em ê li ser hinek pîvanên malpersaziyê û ê koderiyê biaxivin, em ê wisa berdewam bikin. Di ders dawiya dersa dehan de, di dawiya dersên layotê de bi xatirê we.